Şêwekara ji Rojavayê Kurdistanê ya zîrek Rojîn Hec Hisên li Silêmaniyê pêşangeha xwe li hola Mozexane ya Silêmaniyê vekir. 24 tabloyên xwe di pêşangehê de nîşan dan. Heta sibe wê pêşangeh were yanî wê vekirî bimîne kesên ku neçûne jî biçin. Navê min Rojîn Hacî Hisên e. Ez ji xelkê Rojavayê Kurdistanê me, xelkê Qamişlo me. Ev karê min ê honeriyê ez bi piçûkanî di vî karî dikim. Gelek ez hesim ruhê min di vî karî de ye. Teban me îro Merida min di duwayê me dixwest li Silêmaniyê çêkim. Gelekî Silêmaniyê jî xelkên zor seqafeta wanî fenî zêde ye. Zor kêfxweş dibim bi bi nerînê wa, nerînê wanî teqafî. Teban min îro 24 tablo erd kirine. Ez bi hêvî me gelekî kêfxweş bin boa. Tabloyê min giş ser êşa kurdî ne. Rengê min kurdî ye. Min ser êşa kurdî daniye, min ser dilxwaziyê wa danîne, xewnê wan, xeyalê wan, ser hezkirina kurdî ye, ser muanatê wa ye, ser barkirina wa ye.